Piştî çend rojan ji wê civîna sêalî ya di navbera rayedarên Rûsî, Tirkî û Îranî de ji bo gengeşekirina rewşa Sûriyê, ya ku encamên wê ragihandina Moskow hate diyarkirin, gobendê herî sereke tê agirbest li seranserî Sûriyê bê ragihandin. Piştî wê civîna Moskowê, civîneke din di navbera rayedarên Tirkiye û Rûsya de li Enqera li dar kete û naveroka wê civînê ew bû, gengeşekirina xala agirbestê li gel ketîbeyên leşgerî û mijar ji hêla ajansa Novosti ya Rûsî ve hate tekezkirin. Esetana paytexta Kazakhstanê dê pêşwaziya civînên danûstandinan ên di navbera rigberî û rejîma Sûrî de bike û ji xwe Moskow ew ci hilbijartiye û Enqera û Tehranê jî li ser erêkirine. Lêbelê dowan civînan de Rûsya dixwaze desteya danûstandinan ya rigberiya Sûrî dûr bixe û Enqera wê yekê naxwaze nexasim got dewletên hevalê Sûriyê hatine dûrxistin, herwiha li gorî çavdêrên siyasî Rûsya de hawl bidan unarin ji partiya Yekîtiya Demokratîk PYD bejdarî wan civînan bike û ji xwe ev xwesteka ku Enqera biçe awayî be dê nehêle bigihêje serî. Ew civînên Esetana mebest jê ku agirbest li seranserî Sûriyê bê ragihandin û reşpêlikek bo biryara netewên yekbûyî ya 1254 bê danîn. Lêbelê dîsa çarenivîsa gunehkarê mezin di bobelata Sûriyê de çarenivîsa Beşar li Esed nehate nîşankirin û tê zanîn ku ew civînên Esetana di navbera rigberiyê û rejîma Sûrî de hewl tê kirin ku diçilê bê de bê lidar xistin.